Welatiyên Swîsre mûçê belaş nevêtin û nixwazin çavê wan li destê hikûmetê bin. Bi dengekî bilind ragihandin, ew nixwazin karî nekin û mûçe wan hebîtin. Roja Yekşembî bo yekem car di dîrokê de li welatê Swîsre referandûmek sebaret bi pêdana mûçê bingehîn hat encamdan û tê de pirsyara wê yekê li hewlatiyan hatibû kirin. Aya digel wê yekê de ne her hewlatiyekî temen serava 18 salî bê ku çi karekî biketin behane mûçeyekê bingehîn bi qasê 2555 dolaran werbigirît. Encamê referandûmê serenc rakêş bû. Bi tenê 22% dengderan bi belê dengê xwe dabû û 78% ya dengderan dijî pêdana mûçê bingehîn bûn heya ku çi karekî nekin. Çi êk ji partên siyasiyên Swîsre piştevaniya xwe bo projeyê neragihand. Hikûmet û sendîkên kirêkaran û kompaniyên û saziyên aborî dijatiya xwe bo projeyê neragihan bû. Dijatiya hewlatên Swîsre bi pêdana mûçê bingehîn bo çendîn sedeman vedigerîtin. Yekem, pêdana mûçê bingehîn bi hewlatiyan bê ku çi karekî bikin. Dê sedema wê yekê dê dahatî de kulturê kar nekirinê cihê kulturê karkirinê bigirîtin û hewlatî tembel bin û îş nekin û bo dabînkirina pêtiviyên jiyanê çavê wan li destê hikûmetê bin ku vê yekê jî ziyan bo aborê welat tenanet ziyan bo demokrasiya Swîsre jî dihebîtin. Duem, pêdana mûçê bingehîn ziyan bo aborê welat heye. Bi wî pêgehî hikûmet neçar e bo dabînkirina mûça welatiyan bace li ser kompaniyan zêde biketin û vê yekê jî dê bîta sedema daketina astê geşeya aborî. Sêyem, pêdana mûçê bingehîn bi hewlatiyan dê bîta sedema wê yekê dê dahatî de hejmareka zav ya penaber û koçberan berê xwe bidene welatê Swîsre ku ev yekê jî li rûyê komalatî û aborî ve jî di berjewendiya welatî de nîne. Renge eger ev referandûme li Herêma Kurdistanê yan li her welatekê Rojhilata Navberast hat ba encamdan, encam temam da berûvajiya encamê Swîsre bin ku zorîneya êkcara hewlatiyan bi belê da dengê xwe dene referandûmê. Bi nerîna beşek ji çavdêran, sedem jî vedigere bo cêwaziya kulturî û cêwaziya hizirkirina hewlatiyên welatekê Rojava wekû Swîsre li gel welatên Rojhilata Navberast. Li welatên Rojava zorîneya hewlatiyan di kertê taybet de kar dikin û pêdana bacê hikûmet dijîtin. Lê li welatên Rojhilata Navberast hikûmet dest bi ser aborî de girtiye û divêtin hikûmet hewlatiyan xudan bike. Bo nimûne li Herêma Kurdistanê kertê taybet lawaz e û li koma 5 milyon hewlatiyan zêdetir ji milyonek û 400 hezar kes mûçexurên hikûmetê ne. Lê li welatê Swîsre ku zêdetir ji 8 milyon kes bi tenê 197 hezar kes mûçexurên hikûmetê ne. Lê renge cêwaziya serekî li wê yekê de bîtin. Lê welatekê wekû Swîsre hewlatî bê ku çavê wan li destê hikûmetê bin bikarin bijîn. Lê li welatên Rojhilata Navberast hikûmet rêkê nadene hewlatiyan çavê wan li destê hikûmetê nebît.